Eve gorapana kirêkaran e. Li vêrê kirêkar ta ku direngiya rojê çaverêyî trombêlekê ne ku li def wan birawestît û kesek tê da daxwaza kirêkaran biket bo karê rojane. Lê weke ew dibêjin, ji sedemê berdewamiya krîza darayî pitiriya rojan, ew bi bêkar û bi destê betal dizivirine mal. Car jî bi neçarî bi kirêyeka kêm ya rojane kar dikin. Şol nemaye li vê derkê û em gelek betal in li vê rê û ne şol e ne emel e. Vê qeyranê gelek tesîra li me kirî û ez seherê saet şeş ez ê hatime heta vêga şol nîne û aileyê min gelek e jî û ez neşim xudan kim eger şol wisa bî. Tu şol konî, hol konî, kî bi dem tu şû dike, şû noke, eylê te çi çi dixwe, çi noxwe. Feqîr demirî çû. A çin, a panza çin, daha çin, panza çin. Ama ew bêşoliya yanî nîna. Bes mecbûr in ew bo xwe şixulekî bikin hema eyşa xwe bikin. 60 kes yê bûyne endam digel me de. Di hember da Serokê Yeketiya Sendîkayên Kurdistanê Liqê Dihûkê jî daxwazê ji kirêkaran diket ku bihêne dabînkirin da ku ji her mafekî xwe bêbehir nebin. Daxwazên xwe dabîn bikin, wextê rîdanekî çêdibîtin daxwaza mafê xwe bikin û çi bi rêka ku dibêjin wizaretê bîtin, rêka sendîkayê bîtin, dîmahî jî bi rêka dadgehê. Di sala borî de 12 kirêkaran li sinûrê parêzgeha Dihûkê giyanê xwe ji dest dabû bi ciyawaz di gel pênc mehên îsal de ku çi kirêkarekî giyanê xwe ji dest nedaye. Lê ya ku kirêkar gazindê lê dikin her ku diçe kar kêm dibe û neçariya wan ya karkirinê ye bi parekê kêm. Dilşad Hîmo, NRT, Dihûk.